Dembaş bînerên ajansa Xanî em nike li nahiya Şêlazêne li Komalgeha Siriyê di ev rû piştî nîvro de li demê sabkirina banê mizgeftê mizgeftekê mizgefta gundê Sîte li qatê duyê de li tabiqê duyê de demê sabekirina banê wê de ev bane bijin dike ji nişkekê ve dikevît û diherifîtin. Ji vê encamê vê rîdanê ku çar kes birîndar dibin ku ji wan birîndaran hatine rewanekirin bo nexweşxana Amêdiyê. Bi hindê em hin zanyariyên Ji şahathal û kesên cihê rîdanê werbigirîn bizanîn ev rîdane çawa bûye û egerên wê çi bûne. Wekî yek ji welatiyên Komalgeha Sîriyê diyar me de ku kirêkar bûye li demê ev ban keftina vî banê. Belê berêz eger tu me behsê bijin ev ê rîdanê bike ev rîdane çawa bûye li demjimêr çend bûye dîsa jî bijin çend kes birîndar bûyne. Xwedê ev rîdane teqrîben saet du kêm çorêkekê piştî nîvro ya rûdayî wek spêdê zî teqrîben nêzîkî 170 xêrxwaza li ser vê mizgeftê şol kiriye. Heta teqrîben nêzîkî saet du piçek cumaetê bêhna xwe ve da şinişkekê ve hate xwe bes elhamdulillah kêm kirêkar ser bûn çunku hindek wexta de wextê me berê xwe de pê 40 heta 50 kirêkar li ser banê bûn çunku banekê mezin e zor e yê mizgeftê. Çend kes vê de kar dikir û ew dibêjin egerên vê rîdanê çi bûyne? Xwedê teqrîben ev rûke 170 nefer tê de kar dikir ev rûke. Egerê trîdonê jî bi Xwedê mo çi bêjîn Xwedê wisa heskî em nizanin ka ji dîwara bûye an ji bes wekî ya diyar ji egerê dêska bûye. Ji nav her çar kesên birîndar bûyî bi sanahî we binveynane derê dîsa rewşa wan çawa ye? Wellahî elhemdulîlah wekî me ji dî ve re me dîtî û kefna banê û me hizir kirî me got dê rîdon master be bes elhemdulîlah Me zî înane derê, heme înane derê û me bi xwe berî îshav û ew me re bigehin me bi xwe rewaneyî nexweşxanê kirin. Bije rewşa wan çawa ye ew kesên birîndar bûyî dî pê zanînê gihiştine ber destê we? Elhemdulillah ziyanê giyanê nîne, bi tenê ziyanê dîne hindek wekî dibêjin ser şikestine û dest e û tiştê toz û îhtîmale dê hebin. Çunku yê hatiye rewanekirin bo nexweşxanê piştî doxtor Çareseriya we dikin dê zanîn ku. Bijin ev mizgefte bijin ji kengî were tê avakirin dîsa jî bijin yenî xêrxwaz tê de pişikdar bin gehişte kîş qonaxê ku nike de bijin ev bûye eger ku bijin demê sabkirina wê de heriftiye. Wala ev mizgefte teqrîben me li hevdê heyva pênc li 2022 me dest avêtiye bi parîkariya gundiya û parîkariya xêrxwaza. Ev mizgefta tête çêkirin li Komalgeha Sîriyê. Elhamdulillah heta vê gavê baş bi şêwekê gelekê gelekê baş bi rêve çû. Tabiqê duê me banê mizgeftê sabet kir. Bes elhamdulillah firîdane çêbû. Belê. Bijin demê karkirina we de bijin demê sabekirina wan yanî bijin Hîç bijin metirsiyek hebî ku bên pê agahdarkirin yanî şilayê bijin necara ve yanî ev kesên henê ku bizane metirsiye yanî şilayê endazyara ve ev bijin ev proje henê bijin ev mizgefte demê tê avakirin ta te serperiştirî kirin yanî bijin projekê enda dîf bijin pîverê endazyarê avakirin. Xwedê wekî evê dîl ser hebûn wekî şarazadê de muhendis û ew tatan berê xwe dan hebûye bo vê hemiyê û rêka we jî her gotê dê vê vê rêkê te çêkirin. We jî temînatek da elhamdulillah necar jî wekî dibêjin yê menteqê ye û yê niyas e û gelek jî zîrek e jî. Çunku piştrastiya hem hemgiya gundiya hem jî nînera evê ti ew lijna ser şûl ketin ser mizgeftê ya lê temîn bûye û gotê were şûl kir jî. Zor spas ku tu gel me de bûyî. Belê bîneran her wek yek ji wan şahat halan cihê rûdanê me de diyar kirine. Ev rûda li demjimêr êk û 44 xulek li demê piştî nîvro demê sabekirina tabiqê duê li mizgefta gundê Sîtel Komalgeha Sîriyê li nahiya Şêlazê ji nişkekê ve ev banê henê dikevît û diherifît. Ji mixabinî ve ku bêjin çar kirêkaran dimînet bin ve lê her zûyî bêjin li demê gehiştina evê rûdanê bêjin ji layê wan kesan ve ev kesên henê dihêne rizgarkirinê û ev kesan bêjin hatine rewanekirin bo nexweşxanê rewşa wan Dû ji wan baş e, yên tir jî nûke de bijin jêr çareseriyê de ne li nexweşxana Amêdiyê. Belê eger em dîmena nîşan bidin ku ev e bijin mizgefta gundê Sîte ev sala ji layê xelkê gundê Sîte û kesên xêrxwaz ve dihêt avakirin. Ji bo hindê ku bijin xelkê gundê Sîte Belê bijin dîsa bijin ku ji layê xêrxwazan ve ev mizgefta têt avakirinê nûke de bijin tabiqê duyê têt avakirin lê ev rû demê sabekirina Tabiqê duyê de ev mizgefte ji nişkekê ve dikevît û tanûke bijin egerên duristî keftina evê banî nehatiye zanîn û ev çar kirêkar birîndar bûyne. Belê bîneran ev e dawî ew zanyarî bûn li ser rûdana keftina banê mizgeftekê li Komalgeha Sîriyê li nahiya Şêrazê mizgefta gundê Sîte ku çar kes birîndar bûne.